Qadir paşa motora xwe a hema bi zorê bi rêve diçe, bi hestiyê goştên mirîşkan dadigire û berê xwe dide park û şînkayên li Amedê. Ew ji 15 salan zêdetir e xwedîkirina segên bêxwedî ê li bajêr ji xwe re kiriye erk. Karê wî ew e ku her roj çend qesabên diyarkirî hestiyê mirîşkan bi erzanî bîstîne û park bi park bigere segên ku birçîne wan bi van hestiyan têr bike. Ji ber wê hemî segên li parkan Qadir nas dikin û jê hez dikin û her rojê çavê wan li rêya hatina Qadirê. û hemî jiyana xwe terxan kiriye ji bo vî karê bi dilsozî. Li parka Rojavayê tenê kûçikeka spî heye û piştî ku Qadir xwarina wê jî da, seg ji bo spasiyê heta ber motorê wî oxir dike. Hestiyên mayî jî li parkên cuda li segan belav dike. Vallahi az Arabım. Az Mardinliyim, Arabım. Doğma büyüme Diyarbakırlıyım ama az Kurmancı fazla nizanım. Heskirina wî ya segan û pisîkan ji zarokatiyê dest pê kiriye. Xwedê şehîdê ku tu jiyaneka min a taybet mîne, hemû jiyana xwe terxan kir ku ji bo van heywanan, ji vana hez dikim. Qadir wextê xwe dinê li stadyuma Amedê rojên maçên futbolê tiştan difroşe û bi van pereyan vê motora kevin sendiye. Lê gelek caran ev motor wî di nîvê rêda dihêle. Bi tehemdanê be jî bi kîlometreyan rê dimeşe û diçe xwarinê li segan belav dike. Diyorlar işte burada yaralı bir kedi var. Dema sek an pisîkek birîndar bibe, ên ku min nas dikin telefona min dikin, dibêjin were heywanên birîndar hene. Ez bi hawara wan diçim. Ji bo dermankirina birîna wan, ez wan dibim qada jiyanê ya ji bo heywanan ku şaredarî ew dervekiriye. Ji bo vî karî tu pereyek ji kesî nas dînim. Carna hin xêrxwaz bi zorê pere didin. Ez wan pereyan jî ji bo xwarina wan xerc dikim. Ji ber ku dizanim dayê wan heywanên bêzar û ziman, digîje erşa Xwedê û ev jî ji bo min bes e. Ev car jî motor wî di nêvê rêda hîşt. Lê piştî temîrata 2 saetan goştên mayî li segan belav kir. Ew dizane ku li bajêr û li navçeyan çend segên bêxwedî hene. Li gorî zanyariyên ku daye me, tenê li nava Amedê ji 700 zêdetir seg hene ku yek bi yek hemiyan jî nas dike. Hêjayê gotineke ku li Parlamentoya Tirkiyeyê ji bo seg û pisîkên bêxwedî yasayek derket ku destûrê dide şaredariyan dikarin wan heywanan jarî bikin û bikujin. Lê bajarvaniyên Dem Partiyê dibêjin ew nabin şirîkê qetlîamê. Helwesta şaredariya Amedê kêfa Qadir jî aniye û dibêje çareseriya kontrola heywanên bêxwedî nekuştine, aşîkirin û xesandina wan e. Diyorum. Ya bir su kapının önüne bıraksınlar. Qadir dibêje hêviya wî ya mezin ew e ku hezkirina heywanan di nava civatê de mezin bibe. Lê dizane ev ne karekî hêsan e. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.